Wezareta Darayî û Aborî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê di nûtirîn ragihandina xwe de diyar kir ku beriya bi sala bi du mehî bihêt hemî wezaret û deste dê mûçeyî wegirin û bi vî awayê xarê roja duşembî rêkeftî 26 î vê heyvê xanenişînên pêşmergeyî û medenî roja sêşembî wezaretên perwerde û xandina bilind û vekolînên zanistî, darayî û aborî roja çewarşembî wezaretên navxwe û saxlemî û vegihastin û gihandin û plandanan û samanên siruştî, dezgehên mînan, dîwana çavdêriya darayî, mafên mirovî û deverên Kurdistaniyên derveyî îdara herêmê, desteya jîngehê û desteya weberhênanê û desteya destpakî û Komîsyona Bilind a Hilbijartinên Kurdistanê. Roja pêşembî wezaretên kareba, bajirvanî û geştûguzar, pêşesazî û bazirganî û avadankirin û akincîbûn, fermanberên Wezareta Şehîd û Enfalkiriyan, karûbarên civakî û rewşenbîrî û lawan û ewqaf û karûbarên ayînî, çandin û jêderên avê, dadgeh û civata dadwerî û serokatiya herêmê û serokatiya parlemanî û serokatiya civata wezîran. Hikûmeta ma Kurdistanê amadekarî bo pêdaçûnê bi sîstemê helgirtina mûçeyê de diket û berpirsek jî radigehînî dê gengeşê li ser wan pêşinyara ken yên bo wê çendê hatine pêşkêşkirin. Aras Xuşnav Serokê Senterê Zanyarî û Vekolînên Stratejî yên Kurdistanê ragihand, Hikûmeta Herêma Kurdistanê mijîlî gengeşekînê ya hejmareka proje û pêşinyara ye bo pêdaçûnê bi sîstemê helgirtina mûçeyê fermanberan û hemî eger bo wê pêdaçûnê divegeriyên. Piştî ew pêşinyara û proje dihêne gengeşekirin dê biryarek hête dan lê bi awayekî giştî dê pêdaçûn bi sîstemî de hête kirin. Îran daxwaza helgirtina vîzê dike di gel Iraqê de. Hesen Danayîfer balyozê Îranê li Iraqê bo ajansa dengûbasên ya Tesnîmê ya Îranî ragihandiye ku daxwaza helgirtina vîzê dike di navbera welatê xwe û Iraqê de. Gotiye jî berpirsên Iraqî pêşwaziya wê pêngavê dikin. Danayîfer ragihand jî di niha de Tehran û Bexda demê bihêt de gengeşa wê bîrokê dikin da ku welatiyên Îranî bo seredanîkirina Iraqê û seredanîkirina welatiyên Iraqê bo Îranê Pêtî vî wergirtina vîzê nebîtin. Navbirî ragihand jî welatê wan daxwaziyek derbareyî wî babetî pêşkêşî Iraqê kiriye û di niha de bi ji van in bersiva Iraqê ne derbareyî wî babetî. Salana sedan hezar welatiyên Îranî bo seredanîkirina mezargehên ayînî li Necef û Kerbela seredana Iraqê dikin û berî ku rêk pê bihête dan bêne nav axa Iraqê de divêt vîzê werbigirin. Emrîka hejmareka çekê pêşkeftî rewaneyî Rojavayê Kurdistanê kiriye û şivêdî ew çeke gihiştiye Firîngeha Kobanê û radestê şervanan hatiye kirin. Li dîv zanyariyên rojnamevanî yên Rojavayê Kurdistanê, şivêdî jimareka zor ya çek û teqemeniyên pêşkeftî ji Emrîka gihiştine wê parça Kurdistanê û radestî şervanên Yekîneya Parastina Gel, YPG, û Hêzên Sûriya Demokrat hatine kirin. Gihiştina vî çekî piştî wan kombûna dihêt yên heyva borî li navbera berpirsên bilindên Wezareta Berevaniya Amerîkî û Nivîsîngeha Navendiya Federaliya Amerîka, FBI, digel berpirsên YPG û Asayîşa Rojava hatine kirin. Desteserkirina endam û hevserokên Parta Demokrata Gelan, HDP, li Bakurê Kurdistanê û seranserî Tirkiye berdewam e û li dîv jêderên agedar şivêdî hevserokên wê parta Kurd li bajêrkê Zilopî û Mêrsînê ji layê hêzên êminheya Tirkiye ve hatine desteserkirin. Li dîv dezgehên ragihandinê yên ser Parta Karkerên Kurdistanê ve şivêdî her êk ji Aycan Azman û Elî Balîn hevserokên bajêrê Zilopiya yê ser parêzgeha Şernexê ve ji layê polîsên Tirkiye ve hatine desteserkirin. Her li dûv wan jêderan jî ev rûspidê jî Yuksel Mutlu û Hevserokê Bajirvaniya Devera Akdenîz û Se'dûn Dugan hevserokên HDP'ê yên bajêrkê Mêrsînê bi biryareka dadgeha wî bajêrî bi gunehbariya endambûna wan digel PKK'ê hatine desteserkirin. Firokeyeka Rûsî ku 91 yar tê de bûn li hindavê Derya Reş bi serûşîn bûye û tîmên pişkinînê yên Rûsî dest bi lêgeryanê kiriye û wan tîman hindek parçeyên wê firokê li nava wê deryayê dîtîne. Ajansa dengûbasên Interfax belav kiriye, Firokeyeka Rûsî ya ji cûrê TU 154 ku ser bi Wezareta Birevaniya Rûsya li hindavî Derya Reş li bin çavdêriya radaran nemaye û çi peywendî digel nemayne û li hindavî çiyayên Kransundar keftiye. Her li dîf wê ajansê wê firokê 91 siyar tê de ne ku 83 serbaz û heşt desteyên firokevanan û ji bajêrê Sûçê yê Rûsî qesta bajêrê Laziqiye yê Sûriyê kiribûn.